Ya Xudan, qeyayê min, ez te hez dikim. Xudan e esasê min, binke û xilaskirê min. Xwedê min, sûra min, ez xwe didime bin siya wî, ew e mertala min. Striyê pê xilas dibim û sitargeha min. Hewara xwe Xudanê xwe yê qedir tînim û ji destê neyara ez xilas dibim. Xumama mirinê dora min girt, lê yê di neheqiyê ez tirsandim. Zincîrê canmê li min waliyan û telekê di mirinê pêşiya min girtin. Tengasiya xwe da min gazî Xudan kir û hewar gaziya xwe Xwedê xwe danî. Ewî ji perestgeha xwe dengê min bihîst û hewar gaziya min gihîşte guhê wî. Hingê erd hejiya û lerizî. Hîmê çiya ji cî leqiyan û çûn hatin. Çimkî Xwedê hêrs ketibû. Ji pozê wî dû lê kişiya, ji devê wî agir derket. Kûrê tê gir ji wî barîn, ezman tewan tew jor de hat, bi ninga de tu dûxan bû. Xêrûb siyar bû û ew firî. Ser baskê bê lez derbas bû. Tarîstan kir xara Orxan, avê tariyê û ewrê ezmên her çar aliya ve jê re bûn mal. Ji şewqa wî ew ewrêt wî bi teyrok û birûskê tagirî bela bûn çûn. Xudan ezmên da birq veda û yê jorin teng da bi teyrok û birûskê tagirî. Ewî nêtêt xwe şandin ew bela kirin. Birûsk avîtin û ew tifûv kirin. Ji wê hilatina te ya Xudan, gava bayê hêrsa te rabû, binê ava hatin dîtinê û hîmê dinyayê hate kifşê. Ewî jor da dest avîte min û ez girtim. Ji nav gelek ava ez derxistim. Ez ji destê neyarê min e zor xilas kirim. Esa jî yê Davîd ne min ku ji min zortir bû. Rojê tengasiyê de wana pêşiya min girt. Li belê Xudan bû piştovanê min. Ewî ez derxistime firêqetiyê û ez xilas kirim, çimkî ewî ez pegem kirim. Weke rastiya min Xudan da min, weke paqijiya destê min ez xelat kirim. Çimkî riyêt Xudan mixay kirin û li ber Xwedê xwe nepakî nekir. Hemû temiyêt wî li ber min in.